Gotî carekê gundekî wekî gundê me gotî bi xwe me malat girtin bo heyva Remezanê. Û got camêrek jî gote jinga xwe bi xwedê me jî vê te malayê mezûm keyn bes Quranê me çûne gotî camêro bi xwedê hema ka dibînenê xwedê sehel ket înşallah. Hema malay bîne şîvê gotî baş e got malay jî hin malayekî camêr bû got yala xweş mirov bû malayekî mitedeyîn bû. Got îno gotî wela çi helo şîveka xweş fitareka xweş bû çêkir. Gotî wela çûne ji derve wan got hinde pare hinde sê çar derhemek bû dîna min çûbû kîmet kulekê de got hewa hat lê de got parê wan havetine nîveka meydanê. Got camê jî got malay got hat xanî tenê ve got çi van pare bikin got dest xanî parê wan hilgirtin ba xwedê Qur'ana bê ve min Qur'an rakê kertin nabeyna du perê Qur'anê de ew dikirin. Wela malay jî şîva xwe xwar û çû. Ew hatin jinka wî gotiye Ebdê xwedê got çi got Quran parê me mala yê birî. Got şete ynek hetka me nebe mala mela mirovekî gelekî camêr e çavê parê me bet û filan e û bêvan e û hema vî behsê nekey. Got xwedê em wîne me dil behsî bikem nekem got ba keyfa te ye bes em vî behs nakin got behs nakin. Got sal çû zivrî bû cayê dî bi Remezan ve got mam Seyday mezûm nakin got wanê par Seyday diziyên me kî min ev salan em ê çi bêjîne Seyday. Got elo kulka dê ev sala jî bîne. Gotî wala îna Seyday bi aqil bo ber xwedê got gelî mirova got belê got bi xwedê tiştekî li dikî heyî hîmû çi bo min nabêjin me çi heye. Got ne ne me çi nîne. Got ne bi xwedê li rastiyê bêjin. Got bi xwedê rastiyê bêjin got e. Got bi xwedê Seyda wextê me par tu mezûm gî got ê got me hindek pare hebû me kî me divê ew tirê da û ji wê rojê ve tir ev pare diberze ne û kesê jî nehatiye mala me ji te zêdetir xwedê wekî. Vêca em zan çi bêjin. Got bi xwedê rast bê bes ma weş par were nerê na Qur'ana xwe kanê ev pare nav Qur'anê de ne mane ev Qur'ane ve hîn nêzîkî vê Qur'anê nabin ane. E vêca Rabbul Alemîn berê me bide Qur'anê û diyanetê me û bisilmanetiya me. Yanî her tiştekî bi mijar ca berê xwe dede. Wala vêca wan jî şerm xwe got xwe re ma bitin Seyda. Erê ew şermizar derketin erê wala.